Cudî dema te xweş be. Êdî kar û xebatên komînan gihaye kîjan astê wê îro çi bikin li bajarê Qamişlo? Hejmara komînan ger gilbatê hebe tenê li ser asta bajarê Qamişlo em dixwazin tu ji me re eşkere bike ji temaşevanan re kerem bik. Belê a rast e dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe yanî heger em bêjin îro komîn di kantona Cizîrê de hejmara wan derdora 2069 komîn hene di nava taxan de. Van komînan jî xwe birêxistin kirine. Bi taybet bi destpêka ku sîstema hevseroketiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê hate rûniştandin, pê re jî komîn hatin avakirin. Bi taybet tê bîra we dema hilbijartinên komînan hatin destpêkirin, hilbijartinên meclîsan hatin destpêkirin. Ji wê çaxê ve heya niha komîn xebatên xwe dimeşîne. Ew jî mirov bêje di aliyê perwerdekirinê de be, di aliyê daketina nava civakê de be, di aliyê komîteyên wan yên lijnên silhê be, gelek aliyê de be, di aliyê wê xizmetguzariyê de be, dikarîbû heta niha jî xizmetekê baş ji bona civakê bike. Lê mirov dibîne yanî di hin demên dawî de hinekî lewazbûn di xebatên komînan de hate çêkirin ji ber yanî zêdetir ev komîne hatin xebitandin, herî zêde di warê xizmetguzarî de derketibûn pêş. Lê Rêveberiya Xweser biryar da ku ji nû ve van komînan aktîf bike, ew jî bi riya endamên xwe. Roja Şemiyê li gel xwe weke betlaneyê ragihand Rêveberiya Xweser da ku roja Şemiyê endamên wan kîjana endamên wan di kîjan taxê de, kîjan komî nêzîkî wan e, derbasî komînan bibe roja xwe ya şemiyê li komînan berdewam bike. Ji xwe ev yek jî doh pêk hat. Mirov dikare bêje di yekê meha Tîrmehê de ev biryar kete meriyetê Rêveberiya Xweser bi awayekî fermî daxuyanî da ji raya giştî re bi awayekî li ser malperên her derê jî hate belavkirin û doh jî ji xwe kete meriyetê. Ev pêk hat hemû endamên Rêveberiya Xweser derbasî nava komînên taxên xwe bûn û bi hevdu re kar û xebatên xwe dane meşandin. Bi vî awayî rêveberî plan dike ku van komînan careke din aktîf bike, careke din bi rêxistin bike. Ji ber ku dibînin ku rêxistina esasî ku ji dema dest pê dike ji civakê dest pê dike. Sîstema rêveberiya xweser ku îro hatiye destpêkirin ji nava komînan xurt dibe. Bingehê wê komîn in. Ji ber vê yekê jî rêveberiyê ev biryar derxist û bi vî awayî ew dixwazin vê xurt bikin. Ez niha dixwazim ji mîvanê xwe jî bipirsim. Bi me re hazir e. Kerem ke vê derê mamoste. Xwe heval Hesen Şero bi me re hazir e. Mirov dikare bêje yê kantona Cizîrê yek ji rêveberên kantona Cizîrê. Xwe bide naskirin. Spas merheba. Hesen Şero hevserokê Encûmena Cîbicîkar li kantona Cizîrê. Belê. Em dixwazin destpêkê vê bipirsin. Ev jî ji xwe yek ji biryarên Rêveberiya Xweser e, bi taybet jî Hevpeymana Civakî ku sala 2024 an kete meriyetê. Îro ev xala wê yek ji xalên wê pêk tên. Armanca we çi bû ji nû ve van komînan bi rêxistin bikin, hûn wek endamên rêveberiyê derbasî nava komînan bibin? Niha ji bo vê mijarê, ji bo cîbicîkirina Hevpeymana Civakî, xurtkirina sîstema Rêveberiya Xweser li seranserî Bakur Rojhilatên Sûriyeyê gelek civîn hatin lidarxistin, gelek nîqaşat hatin çêkirin. Li ser wî esasî yanî pirsgirêka esasî ku hate tesbîtkirin ji nû ve xurtkirin û rêxistinkirina komînan e. Ji ber wek hûn dizanin sîstema Rêveberiya Xweser li li seranserî Bakur Rojhilatên Sûrî yanî bingeha sereke ya vê sîstemê bi awayekî rast ku îradeya gel tê de werî nîşandan, gel bi hemû bi hevdû re bi hemû pêkhateyan beşdarî biryarên ku têne standin bibin komîn in. Ji bo wilo jî gelek civîn hatine çêkirin, gelek nîqaşat hatine çêkirin. Yek ji biryarên ku hatin dayîn roja şemiyê Ne wek tatîl, wek roja komînê hate diyarkirin. Hemû karmend û sazî û dezgehên girêdayî Rêveberiya Xweser beşdarî roja komînê bibin, roja şemiyê li komînê xwe bidewmînin, li wê derê bi cî bibin. Niha li vê dê yanî daxwaza me ya sereke, Tenê karmendên Rêveberiya Xweser herin wî komînê rûnin, çend saeta wek muwezifekî, amûrekî li wê derê bi cî bibin û saet sê werine malê xwe li vê derê em ê nekine ti encamê. Gerek rihek derbasî va komînan be, ew îradeya gel di komînê de gerek werê derxistin, projeyên komînê hebin, pirsgirêkên civakî yê ku jiyan dikin di wê taxê de hemû bi hevdû re werê nîqaşkirin. Wek îradeya komînê. Derkeve hemû pirsgirêkên ku di civakê de têne nîşandan di wir de werin nîqaşkirin û çareseriya wan ê hewlê dîtin. Bêjin ew roj hemû kes dibin endamê wê komînê. Karê ku komîn dike ew ê ji wê rojê bikin. Niha kî bê asta wî hevalî çiqasî hevserokên desteya bê, hevserokê encûmenên cibicîkar û yê gelan bin yan wekî din dibê endamê komînê. Yanî li wê dê hinga dirûnî hevserokê wî ne, hevserokê komînê ye. Li wê derê ew nîqaşat û pirsgirêkên ku têne nîqaşkirin wek komînê li wê derê di wir de çareserî jî û nîqaş tê kirin ji bo çareseriyê. Duh em bêjin wan derbas bûn. Endamên komînan çawa pêşwazî kirin? Gel ji bona vê biryarê çi got? Çiqasî pê kêfxweş bûn? Niha bi rastî ez dixwazim ser vê na terkîz bikim. Bi rastî jî yanî roja yekê bû. Hestekî pir xweş bû. Hevserokên komîna bi moralekî gelekî xurt, bi hêvîkeke pir mezin pêşwazî li vê biryarê hate kirin. Yanî ew îradeya komînê ya ku dixwest derkeve, dixwestin ew nîqaşê ku were kirin bi hebûna van hevala, bi hebûna hevserokên destê ew karmendên rêveberiya xweser ew nîqaşê ku çêdibûn, bi rastî jî hestekî pir xweş bû. Yanî hêvîke Pir mezin li cem komînê hate nîşandan û hem gel jî ji vê biryarê gelekî kêfxweş bû û hêviyê wan ê hene ev pirsgirêkên civakî ku çêdibin wê bê wê wê ew hêza komînê ji bo karibê pirsgirêkên civakê çareser bike û bibe xwedî îrade di biryarên rêveberiya xweser bi giştî de wek gel biryarekê bide. Hêvî gelekî mezin hene û hêviyê me jî gelekî xurt in. Ev sîstema rêveberiya xweser ku bingehê wê ne yê esasî komîn in wê bi cî were. Ez vê jî dixwazim bêjim rastî pir bala min kişand. Dema ew biryar hate parvekirin min xwend gelek kesan gotibû baş e em ne endamên rêveberiya xweser in yanî komînê ewqas biçûk dibînin. Hinek erênî neyînî bi vî rengî jî hebûn. Di aliyê endamên rêveberiyê çawa nêzîkî vê biryarê bûn? Ji bo wan çawa bû? Di vî alî de red feal pirsgirêk derketin derneketin? Niha biryara me xuya ye. Biryara me meselê rojê şemiyê ne wek etla tê hesêbê, roja komînê ev biryar e. Bi cîkirina wê jî yanî Karmendên Rêveberiya Xweser ez karim bêjim 85% heta notî jî duh ev biryar bi cî anîn. Belkî rewşna hevalna hebûn taybet ev saziyên me yên xizmetguzarî wek şaredariyê, karmendê wayî ku xizmetguzariyê li kolana dikin, nexweşxane hem wekî di çend sazîna me ya dî hene. Di vê rewşa niha de wek em bêjin yê aborî û zîraetê wanê ji bo vêna jî nikarîbûn ku yanî karekî wayê ewlatir hebû ku ji xizmeta civakê di wir de bikin. Lê lê yanî helwestê wanê baş bûn. Ew ew redfe'la ku derket negiha astekê ku vê biryarê bêjin em ji vê biryarê aciz in. Hem hevserokên komîne, endamên komîne û hem karmendên rêveberiya xweser ji vê biryarê gelekî kêfxweş bûn. Baş e, em jî gelekî kêfxweş bûn, spas ji bo. Spas xweş, spas. Belê Aras, bi rastî ev e, yê ku rastî sîstema komînan nas kiribe ku komîn çi ye, ku rêxistina bingehîn a civakê ye, helbet ji vê biryarê neaciz e. Ji lewra jî niha mîvanê me jî got, yanî hemû endamên Rêveberiya Xweser, hevserokên ku asta wan herî bilind di nava rêveberiyê, di nava Meclisa Cîbicîkar de ye, ew derbasî komînan bûn, wan pêşengtî kir, pêşengtiya endamên xwe kirin. Bi vî rengî bû bi rastî ev biryar jî me got dikeve çarçoveya biryara ku ji aliyê Meclisa Gelan bi taybet Hevpeymana Civakî ku sala 2024 an reşnivîsa wê bi dawî bû kete meriyetê dikeve wê çarçoveyê de ku yek ji gavên girîng hate destpêkirin ku ew jî mamoste jî got ku Ne weke roja betlanê lê weke roja komînê hatiye diyarkirin ew ê derbasî komînan bibin. Bi vî awayî em dikarin vê mijarê ji we û temaşevanan re şîrove bikin. Belê Cûdî bi rastî jî her pirsgirêkên civakî bi giştî hemû dikarin di riya komînan re werin çareserkirin. Hemî jî bi komînan ve girêdayî ye. Gelekî spas ji mona kête û mêvanê te ku hûn bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo li gel me hazir bûn û çekana me Cûdî Elî.